Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mêvana xwe xanim Heyat Qiço endamê Nivîsgeha Jin û Zarokatiyê ya ENKS'ê. Dem baş xanim Heyat. Civîna we çawa birêve çû bêhtir we behsa çi kir? Serçavê min dema we jî xweş be. Gelek spas ji kanala Arkirê ku vê ronayê didî ser çalakiyê me û şopandina rewşa me me kêlîk bi kêlîk dişopîne. Gelek spas ji we ji karmenda re ji temaşevan teva re. Ji bo civan civata me yî pirsê te çi hene ka kerem bike. Civîna we çawa birêve çû we bêhtir behsa çi kir di civîna xwe de? Ofîsa Jin û Zarokê di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî de civatê vê mehane ne. Doh jî civata me wek bê asayî bû. Me gelek xal tê de gengeşe kir. Destpêkê em kêlîkek bi deng rawestiyan ser pakrewanê Kurd û Kurdistanê û serwerê wan Seydayê Nemir Mele Mistefa. Dû de wex rewşa rêxistinî ya ofîsê me pêş kir. Rewşa endamê me wek vê pêwistiyê wan bi çi hene. Dûra em çûn wed'ê siyasî û danûstandinê kurdî kurdî got giyan çi astê û bi rengekî berfireh ser sekinîn û tevdeya endama daxuyanî kirin ku em tev de piştgirê vê projeyê ne, proje ev projeya hanê di vê dema hestiyar de xidmeta miletê me dike, xidmeta doza me dike, dilfireyîkê û dilrehetiyê dide miletê me û em pêvîne ku di zûtirîn dem de em bigihên encamên baş. We we çawa we çawa piştevaniya xwe ji danûstandinên kurdî kurdî re ku niha têne lidarxistin berdewam in, we piştevaniya xwe çawa ji wan re dane xuyakirin? Ji wan danûstandinên kurdî kurdî re. Em wek Ofîsa Jin û Zarokê di Encûmenê de em her dem em amade ne ku çi ji me bê xwestin di warê jinê de, pêşxistina wê de ji ber ev ev danûstandin Ev lihevhatina giçê bibe ekîd wê rola me jî tê de hebe, rola jina Kurd hûn zanin ji mêj ve wê rola wê giring e. Em bi çi rengî bê xwestin ku em piştgiriya wan bikin. Baş e. Eger em behsa xizmetên ku hûn ji jin û zarokan re pêşkêş dikin, yanî xişteya karê we, cedwelê karê we çawa ye, bi çi rengî ye eger tu hinekî ji me re behs bikî? Bi rastî di hundirê Çi çalakiyê me hene, çi semînar bin, çi workshop bin, çi dewratên telîmî bin. Di vê dema ya korona de em bûn alîkar di çavvekirina xelkê de bi belavbûna belavoka yanî çi ji me tê xwestin em wek ofîsa jinê yanî di warê ku bê xwestin em texsîr nakin. Baş e. Xanim Heyat, wek em zanin ku korona roj bi roj zêde dibe. Hûn wekû Nivîsgeha Jin û Zarokatiyê ji bo xwe parastina ji koronayê hûn çawa kar dikin? Hûn çawa em bêjin rêkarên xweparastinê bêhtir hûn fêrî jin û zarokan û xelkê dikin? Di vî warî de hûn çawa kar dikin? Çalakiyên we çi ne? Destpêka destpêka belavbûna vê nexweşiyê Çi rêxistinê civaka sivîl, rêxistinên jina di hundirê Encûmenê de em bi erkê xwe re bûn, me li hundirê bajêr me mulseqa li ser dîwara xwe kirin, me agahdarî da milet, me maman bela kirin. Wek gelek gelek tiştê ku ku me lazim e ji bo parastina vê nexweşiyê me bela kirin. Baş e. Plan, planên we di rojên bê de, çalakiyên we di rojên bê de wê çawa bin? Eger tu hinekî ji me re behsa wan çalakiyan jî tu ji me re bikî. Em jî wek hemû destgeha divê dema karantînê de û dema belavbûna nexweşiyê de hepkî çalakiyê me sekinî. Dîsa em berdewam dikin lê bi rengekî yanî parastinî bi rengekî em bixwazin Çêkin em te cemaetê zêde çê nakin. Aneka haziriya me heye ji weşakê re, ji jina re di hemberê ofîsa jin û zarokê de. Haziriya me heyî ji vê werzê de ji ber em wek vê haziriya merhela nih dikin ev wersha hanê wê mamoste Şukrî Yûsif amade bike û ez di riya kanala we re spasî mezin jê re dişînim. Ji ber bêtexsîr mamoste Şukrî û timî hazir e ku çi çi em bixwazin ji me re texsîr nake. Ev weşahanê ser rengê rêveberiyê û rengê jin wê çawa qiyada merhelê bike em haziriya wê dikin. Ji nêzîka 20 heya 25 jinan re bi rastî hejmar li ba me gelekî pir bû êdî dixwestin tevlî me bibin di vê wextê lê ji bo xatirê vê rewşa vê nexweşiyê û vê û vî wed'î em ê aneka ji roja pêncşemê de dest pê bikin ji 20 ya heya 25 re em ê vê werşê çêkin. Bi cî de jî gelek semînar hazir hene me sekinandibûn ji bo korona em ê dest bi wan jî bikin ew jî tev di wek vê xidmeta karûbarê jinê dike. Belê. Heyat Xiço endama Nivîsgeha Jin û Zarokatî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî ji bajarê Qamişlo mêvan in bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.